Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê mijarê em niha biçin Fransa. Ebdulcebar Şahîn wê tevlî me bibe derbarê vê yekê. Berêz Ebdulcebar dema te baş. Em werin li ser helwêsta Tirkiyê, Tirkiye heta niha du dil e. Derbarê pêkanîna êrîşa leşkerî li Kobanê li dijî rêxistina DAIŞ, li aliyekî din Serok Komarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje, Em nahêlin Tirkiye bikeve. Yanî bi nêrîna we de wê Tirkiye çawa alîkariya Kobanê bike? Yan wê çawa Kobanê biparêze? Silav û rêz ji bo temaşevanê wê hêja re. Berî her tiştî ez gişkî dizanim gava Salih Muslim Tirkiyê vexwend birêz Salih Muslim vexwende Tirkiyê sê şert û mercê xwe Tirkiyê jê re dane xuyakirin. Ew jî yanî tu lê tu lê binerî bala xwe bidê kê ew jî dikevine xizmetê parastina parastina herêmên Kurdan di Sûrî de. Yanî Xwe ji xwe ji rejîma Sûrî xwe biqetîne. Ew jî rasten rastî ew jî wexta ku bi rejîmê ve hate girêdan bi hiceta bi hiceta parastina herêmê Kurdan hate girêdan û ev girêdana xwe bi rejîmê re bi vî alî re derbasî nav milet dikir. Lê bi xwe heger ku rejîmê nexwesta nexwesta herêmên Kurdan dûrî şoreşa Sûrî bixwestane ti carî Ti carî PYD nikanibû herêmê Kurdan biparastana. Lê ê ê ku xwestîn rejîmê xwestî ne wan xwestiye. Lê hema ev girêdana wan bi rejîmê de bû bela serî herêmên Kurdan. Heta niha di demê niha de jî herêmên Kurdan fatura vê dine. Hema bi çi rengî bi çi rengî Tirkî Kobanî biparêze yan jî herêmê din a Kurdan biparêze. Bi xwe Tirkiye naxwaze metirsiya li ser sînorê wê çêbibe û dixwaze pêvajoya aşitî bi PKK'ê re bidomîne bê çek. Îro îro partiya ke girêdayî bi partiya PKK'ê de li ser sînorê Tirkiyê Yanî Keke Ebdulcebar te behsa wan merca kir yê ku em bijin istixbaratên Tirkiyê beramber Salih Muslim danîn. Bi nêrîna te de çima Salih Muslim nikarî wan şertan pêk bîne? Yanî nerazîbûna xwe jî daxuyan derbe. Sedema nepêkanîna van mercan bi nêrîna we de li çi vedigere? Bi rastî em pêkneanîna van mercana yanî tê didê xuyakirin ku biryar ne di dest birêz Salih Muslim de ye. Ew nikane biryarê bide. Biryara wan ji cîkî di tê, ji deverekê di tê. Ji ji mihwerê ku ewna pê ew pê ve girêdayî biryar di dest wan de ne di dest wî de. Ji ber vî jî nikanbû ti biryar bidana ew mercana qebûl bikirana. Lê em lê hema ew mercana batine qebûlkirin wê rewşa wê rewşa Kobanî baştir bibiya wê rewşa Kobanî bata bada parastin jî Heger tu yanî bi dibêje rengekî din. ne xwediyê birya be çûna wî çûna wî bo Tirkiyê ji bo çi ye? Heger ne xwediyê biryarê be. A ne xwedî biryarê çûna wî Tirkî yanî ew wesîteke çûyî Tirkî çawa yanî Tirkî di riya di riya şexsê wî re dixwaze şirût û mercê xwe bigihîne cî cî ku biryar tê standin cihê. Belê. Li aliyekî din yanî ev heger em em werin li ser dîrokê rastin ew dijminiya wisa dirêj. PYD ji çi Tirkiyê guman dike ku alîkariyê bide? Bi xwe yanî alîkarî wê bi çi rengî Tirkî bide? Yanî sibê heta êvarê şer şerê Tirkî dikin û sibê heta êvarê dibêjin Tirkî DAIŞ DAIŞ alîkariya DAIŞ dike, çeka dide DAIŞ, silaha dide DAIŞ. Çawa silaha Tirkî dide DAIŞ wê çawa bide bide we jî. Yanî wê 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 we her di terefan çek çekdar bike û wê li hev bixin. Yanî meselen ev siyasetekî çewt e, siyasetekî yanî Fêdekariyê fêdekariyê ciwanên YPG'ê, ciwanên fêdekar û mêrxwaz ku di qada şer de fêdekariyên mezin pêk tînin û canê xwe feda feda dikin, ew tiştana ew ew fêdekariyê wana di di siyaseta siyasetmedarê PYD û siyasetmedarê PKK'ê wê wê fêdekarî di erdê didin yanî. Belê. Li aliyekî din Berêz Ebdulcebar yanî Erdogan dibêje, Ev tişta niha li Kobanê çêdibe girteyekî em bêjin xapandin e, xapandineke tê kirin. Bi nêrîna te de ev tê çi wateyê li Kobanê? Yanî çawa çawa xapandineke? Ez ê bêhtir zelal bikim. Yanî Erdogan di ew girtgeha ya niha li Kobanê çêdibe, şer êrîşkirina DAIŞ, dibêje ev xapandineke li ser Kobanê tê kirin. Yanî bi nêrîna we de ev tê çi wateyê? Erdogan dixwaze çi bêje? Erdogan dixwaze rîsalekê bigihîne terefê Kurdî, xwestin PYD'ê, ew ê ku xweseriya demokratî bi tene xwe, bi serê xwe ava kirî di herêmên Kurdan de, ino tu bi tena xwe bê xweseriyê xweseriyê ava bikî û xwe bikî hêzekî quwetekî ti carî nayê qebûlkirin. Tiştê ku îro li ser tê serê Kobanî wê sibe de were serê serê Kanî jî, wê were serê Efrînê jî, wê were serê Qamişlo jî, wê were serê her herêmên Kurdan di Sûrî de. Belê. Yanî bi nêrîna we de tu çi ji Tirkiyê guman dike di vê derbarê de? Gelo Tirkiye û di demê nêzî de tevgerekî bike ji bo Kobanê? Ez bawer nakim Tirkî di demekî nêzîk de ti tevgerê bike ji bo Kobanî. Tirkî na wek be da xuyakirin Tirkî naxwaze hêza hêza girêdayî bi PKK li ser sînorê wê desthilatdar be û xort be û bibe metirsiya li ser sînorê Tirkî. Belê. Ji ber vê jî Tirkiye heta nîna ti ti alîkarî û ti yanî ti rê ku alîkarî tê de bikin tune be. Lê tenê tenê çavê çavê xelkê Kobanî û çavê xelkê xelkê me ê ku têne belengazkirin tenê çavê wan li Herêma Kurdistanê ne û di Herêma Kurdistanê di di şexsê birêz Serok Mesûdê Barzanî de ne. Tenê hêviya hêviya me ke ez yek ji xelkê Kobanê me. Hêvî hêviya me di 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 serok serok Berzanî de ye ji ber ku di herêmê me Kurdan de ne li Kobanî û ne li her herêmê din ti serokê me nîne û ti serkirdayetî me nîne. Ev ji xwe re navê xwe ser serkirdayetî dê heqîqeten ne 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 serok in û ne serkirdayetî ne û û ji xwe betirsiya me mezin ji tunebûna seroketiya seroketiya me di herêma Kurdistana Sûrî de seroketiya me tune ye. Ji ber ji ber wê jî hêviya me û çavê me hemûyan li li berê serok Barzanî ne serokê serokê ku kanibe ê ku gotiye ez ji ji erkê min in ez mafê her kurdekî biparêzim li kê derê dinyayê divê bira bibe. Ji ber wê jî çavê me hemû li û çavê me û hêviya me li serok Barzanî Gelek spas Ebdulcebar Şahîn siyasetmedar ji Fransa. Di me re be gelek spas.